Piştî ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryara wê yekê da ku hîç muameleka hewlatiyan bê pusula barometrî nahête birêvebirin, ev hêke bûye palder ku rojane hejmareka zor a hewlatiyan qesta bingehên dengderan bikin û pişikdariyê di prosa barometriya dengdanê de bikin. Û li sinûrê qeza Amêdiyê jî nêzîkî salekê hejmareka bingehê dengdaran li hember hewlatiyan hatiye vekirin û rêjeka zor a hewlatiyan qesta wan bingehan dikin ji bo tomarkirina navê xwe û hewlatî jî evê yekê bi erkekê nîştîmanî dibînin û dixwazin ku hewlatî ta niha navê xwe tomar nekirîn qesta wan bingehan bikin ji bo tomarkirina navên xwe. Ez daxwazê ji hewlatiya kemeyên xwe çêkî bi zîtirîn dem çim bi xwe çêkin bo her heqê wî nesojîtin çimku ev heqê me yê şer'î ye û ez daxwazê hewlatekî dikim heger yek bo bide cihekî de jî neçêkiribî jî ez daxwaz dikim zîtirîn dem bên çareser bikin bi xwe çêkin. Ez wek hewlatiyek ku ez çûme cihê dengdanê min navê xwe tomar kirî min ez hez dikim xelkê xwe vî dest eynîne çûn em kurd în em hez dikim çîn dengê bo dengdanê. Berpirsê bingehê tomarkirina dengderan li qeza Amêdiyê diyar diket ku sererayê kêmiya karmedan û bingehên dengdanê lê rojane ew karê xwe dikin û çaverê dikin ku hejmareka karmedan û bingehan zêdetir lê bikin. Taban nisbet merkezê me bingehê me bingehê Amêdiyê em dewamê lê dikeyn saet 8:30 em merkezê xwe vedikeyn heta saet 3 yê êvarî em pêşwaziya xelkê dikeyn bihên xwe tescîl bikin tescîla bayometrî bi rêka kanalê hewe jî em hez keyn alemek jî bihê pê hate agadarkirin miracaeta me biket bihête nikme merkezî û mustemsekatê wan jî em heseb bo me telîmat cinsiya ehwal medeniye û ew karta dengdanê ye gel bîtaqa erzaqî gel xwe bi me bînin û Niz bo me jî rastî piçek çêtir a lê hatî piştî ev eqdê di me vekirîn rastî ev eqde bo me hindek eqd ragêt bûn ber serê salê nûke ev eqde bo me ziviran neve careka dî û eqdê di me yê hatî nûke em piçek niz bo me piçek pêtir hatî. Devera Amêdiyê ji aliyê cografî Bereka berfireh ji bo tomarkirina navê hewlatiyan di vê proseyê de pêtivî bi çendehan bingeh hene da ku bargiraniya hatinûçûnê li ser milê hewlatiyan bête sivikirin û her çende wek berpirsê bingehê tomarkirina dengdaran diyar kirî ku wan çendehan tîmên gerok danayne ji bo asankarîkirina hewlatiyan lê dazirandina karmendan û vekirina bingehan li cihê dîr ji senterê qezayê û nahiyên ser bi qezayê ve dê baştir xizmeta hewlatiyan hête kirin.